Dem baş li demê pêşkêşkirina butena demjimêr şeşe û destpêkê de jî ser nûçe. ENKS di daxuyaniyekê de bersiva gefên PYD dide û dibêje ew zimanê gefxwarinê red dikin. Heta weke niha ENKS û partiyên bi ser ve heft bareguh û ofîs li Rojavayê Kurdistanê vekirine. Proseya guhertina demografî li Efrînê berdewam e û heta weke niha 300,000 Ereb li Efrînê bi cî bûne. Nakokî ketina navbera Tirkiye û grûpên çekdar de û grûpên çekdar red dikin şer li Idlibê bikin. Dubare silav. Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyekê de bersiva daxuyaniya PYD ya dawî derbarê gef û tometên bi serûber ku arasteyê ENKS'ê kiriye da û got ku ew zimanê gefxwarinê û leyistikê bi çarenivîsa gelê Kurd red dike û bi hemû karînên xwe wê di berevaniyê de di ber doza xwe û mafê neteweyî de berdewam bê. Piştî tometên PYD û gefên wê li dijî Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê û daxuyaniya wê ya dawiyê, roja Yekşemê 23 Sibata 2020 Desteya Serokatiya ENKS'ê di daxuyanîkê de bersiva PYD'ê da. Di daxuyaniya ENKS'ê de wiha hatiye, Di çarçoveya tevger û karê diplomatîk yê Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê ji bo gihandina nerîna xwe derbarê paşeroja Sûriyê û çareserkirina doza Kurdî di Sûriyê de, û sivikkirina êş û azarên zarên gelê Kurd û binpêkirinên têne serê wan li deverên Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê li gel pêkhateyên din yên deverê di riya peywendiyan de û avakirina peywendiyên erênî bi hemî aliyên opozisyona Sûriyê û hêz û welatên xwedî rol û bandor di pirsgirêka Sûriyê de û di nav wan de Tirkiye wekû welatekî cîran rol û beşdariya wê di terazûyên navdewletî di doseya Sûrî de heye. Û di vê çarçoveyê de seredana ENKS'ê ji bo Tirkiye û pêşwaziya wê ji aliyê Mewlûd Çavîşoglû, Wezîrê Derve yê Tirkiyê hat ku ew seredan bû cihê dilrehetiyekî berfireh. ENKS'ê di daxuyanê xwe de serbar kir û got ku li şûna ku piştevaniya ENKS'ê were kirin û hevdemê seqayên bangên yekhelwêstkirina Kurdî û çareserkirina pirsên nakok, PYD di daxuyaniyeke xwe ya fermî de tometên bê serûber arastî ENKS'ê dike û wê bi gotinên sivkatiyê pesend dide û gefan lê dixwe û bi eşkere dijatiya ENKS'ê dike û cemawer dixapîne û wan li dijî ENKS'ê gur dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê got, Hevdemê ku ENKS'ê zimanê kevdanê û leystikê bi çarenivîsa gelê Kurd red dike di heman demê de, tekez jî dike ew ê bi hemî karînên xwe berevaniyê di ber doza xwe û mafê netewî de berdewam be û kar li ser rawestandina binpêkirinan der mafê gelê Kurd li Efrînê, Girê Spî û Serêkaniyê û vegerandina derbideran bo mal û deverên wan bike. Herwiha ENKS'ê bi hemî şêweyan guhertina demografî red dike û daxwazê ji zarên gelê Kurd û hevalên wê dike dûrî van gotar û kiryaran herin ku hewl didin tevgerin ji bo berjewendiya Kurdan beravêtî bikin û destpêşxeriyên avakirina helwêsteke Kurdî yekbûyî di vê rewşa hestiyar û çarenivîsaz têk bidin. Roja Şemiyê 22 Sibata 2020 PYD daxuyaniyek derbarê hevdîtina şanda Serokatiya ENKS'ê bi Wezîrê Derve yê Tirkiyê re derxist û bi rovajî mijar û navaroka civîna hatiye encamdan di daxuyaniya xwe de hewl dide wêneya ENKS'ê di çavên gelê Kurd de li Kurdistana Sûrê Kurdistanê bi giştî ji şêwe bixe û hewl dide gelê Kurd li dijî encûmenê gur bike. Bi nûçe û nerîna xwe ya çewt û dûr ji rastiyê û tevgera ENKS'ê û hevdîtinên wê bi berpirs û aliyên xwedî rol û biryar di krîza Sûrî de, bi rovajî ji gel re vediguhêze û bi eşkere daxwaz û perepêdanê ji bo şerê ENKS'ê dike. Xwecehiya Til Temrê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê civiya û di civîna xwe de zimanê gefdanê li dijî ENKS'ê ji aliyê PYD ve red kir û pêşhatên dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî gengeşe kirin. Li bajarokê Til Temer yê bi ser parêzgeha Hesekê ve bi amadebûna piraniya endaman, Xucahiya Til Temerê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê roja Yekşemê 23 Sibata 2020 civîna xwe ya normal li dar xist. Piştî ku bîstek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Til Temerê di salvegera wan yan pêncan de ku li ser destê rêxistina DAIŞ'a terorîst di 23 Sibata 2015 de şehîd ketibûn, herwiha pakrewanên Kurd û Kurdistanê li pêşiya wan serkêşê pakrewanan Barzaniyê Nemir hate rawestandin. Xucahiya Til Temerê ya ENKS'ê pêşhateyên dawî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê. Sûriyê bi giştî, hejmarek dose û rewşa rêxistinî ya ENKSê gengeşe kirin. Derbarê rewşa siyasî Qasim Xelîl berpirsê Xocehiya Til Temerê di civînê de li ser rewşa siyasî bi giştî, Kurdistana Sûriyê bi taybet û dawîn pêşhateyên siyasî û hevdîtinên diplomatîk yên serokatiya ENKSê bi aliyên Emrîkî û Brîtanî li Hewlêrê û li gel wezîrê derveyê Tirkiyê li Enqerayê kir. Her wiha êş û azarên gelê Kurd li Efrînê, Serê Kaniyê û Girê Spî û gundewarê Til Temerê hevdemê zêdebûna binpêkirinan ji aliyê hin grûpên çekdar ve di civînê de hatin gengeşekirin. Her wiha Xocehiya Til Temerê ya ENKSê di daxuyaniya xwe de got ku ew zimanê gefdanê lê dijî ENKSê ji aliyê PYDê ve red dike. Ji aliyê rêxistinî ve jî Xocehiya Til Temerê ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê amadekariyên pêwîst ji bo vejandina helkeftên meha Adarê ku bi 41emîn salvegera koçbarkirina bavê netewa Kurd Barzaniyê Nemir dest pê dike, gotûbêj kirin. Her wiha amadekariya xwe ji bo vekirina ofîsa Encûmena Xocehiya Til Temerê piştî biryara Emîndara Giştî tekez kir û spasiya hemî endaman li ser kar û xebata wan di xizmeta doza Kurdî de hate kirin. Di çarçoveya avêtina pêngavan de ji bo yekrêziya Mala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û partiyên bi ser ve di vekirina ofîsên xwe de li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di vekirina ofîsên xwe de li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ew jî di çarçoveya avêtina pêngavan de ji bo yekrêziya nav mala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê baregeha xwe li bajarê Tirbespiyê bi amadebûna endamên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji navçeyên 40 Axa û Aliyan vekir. Weke Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje vekirina baregehan di çarçoveya avêtina pêngavan de ji bo dirustbûna yekhelwîstiya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tê. Ji dema ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê biryara vekirina baregehên xwe li Rojavayê Kurdistanê daye û heta weke niha heft baregeh vekirine û ew jî ev in. Baregeha xwecihiya Kobanê ye ENKS, baregeha xwecihiya Tirbespiyê ye ENKS, Ofîsa Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Dêrikê, Ofîsa Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Girkêlegê, Ofîsa Rêxistina PDKS li bajarê 40 Axa ku di mala Şehîd Nesredîn Birhik de hate vekirin. Ofîsa Rêxistina Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye li bajarê Amûdê. Ofîsa Korbenda Cegerxwîn ya Rewşenbîrî li bajarê Til Temrê. Baregoh û ofîsên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û partiyên bi ser ve ji aliyê PYD ve hatibûne daxistin û gelek ofîs hatibûne şewitandin ji aliyê çekdarên ser bi PYD ve û vekirina baregeh û ofîsan ji aliyê ENKS ve û partiyên wê cihê dilxweşiyê bû li cem tevaya aliyan. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê tekez dike ku her pêngavek ji bo nêzîkbûn û rêxistina mala Kurdî pêwîst bê, ew ê bavêjê. Bi helkefta vekirina Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li 40 Axa şandeka Encûmena Xwecihiya Şehîd Nesredîn Birhik ya ENKS'ê serdana Ofîsa PDKS'ê li 40 Axa kir û vekirina ofîsê li PDKS pîroz kir. Li gorî malpera PDKS'ê belav kiriye di serdanê de Ebdê Şindî cêgirê Serokê Encûmena Xwecihî ya Şehîd Nesreddîn di wê serdanê de li gel endamên Encûmena Herêmî û kadirên PDKS'ê behsa rola PDKS'ê di kar û xebatê de di ber doza Kurdî li Kurdistana Sûriyê û pêşhateyên Kurdistana Sûriyê kirin û ji aliyê xwe ve jî Hesam Ebdo endamê Encûmena Herêmî ya PDKS'ê spasiya Xwecehiya Şehîd Nesredîn Birhik ya ENKS li ser wê serdanê kir û berdewamiya kar û xebata PDKS'ê li ser rêbaza Kurdayetiyê tekez kir. Li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê roj bi roj proseya guhertina demografiya herêmê zêde dibe û berdewam e. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ku di vê dema dawî de bêhtir ji 300,000 kes li Efrînê li navenda bajêr û navçe û gundan hatine bicîkirin. Rêxistinê tekez kiriye ku çekdar malbatên Kurdan difiroşin û bi kirê didin. Bi kirê didine derbiderên Idlib û Helebê. Proseya neştecîkirin û bicîkirina derbiderên Ereb yên ku ji şerê Idlib û Helebê direvin, li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê roj bi roj zêdetir dibe ku di vê dema dawiyê de bi sedê hezaran li navenda bajêr û navçe û gundan hatin bicîkirin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raporteke xwe de ragihand ku piştî reva bêhtir ji nîv milyon kesî ji ber şerê rejîm û Rûsiyê ku piştî reva bêhtir ji nîv milyon kesî ji ber şerê rejîm û Rûsiyê li ser herêmên Idlib û Helebê û derdora wê berev herêmên di bin destê Tirkiyê de nexasim ku deriyên sînorî ji aliyê Tirkiyê ve hatin girtin 300,000 welatiyên Ereb ji wê rêjeyê wate ji nîv milyon kes li Efrînê hatin bicîkirin. Heman rêxistinê da zanîn ku nakokî di navbera çekdaran de li ser desteserkirina mal û milkên Kurdan de derdikevin. Ji bilî wê yekê jî Kurdên bi xakên xwe ve girêdayî ne ji malên xwe têne derxistin û avahiyên ne amade têne amadekirin da ku çekdar bi kirê bidin yan jî bifiroşin ereban. Li aliyekî din berpirsekî di beravaniya sivîl de ku bi kumsipî têne naskirin bi navê Ebû Wîsam bi xwe jî ji Idlibê ye destê xwe daniye ser avahiya Celûd ku vedigere ji malbateke erebên berê yên li Efrînê û xwediyên resen jê derxistin da ku erebên derbeder yên nû tê de bicî bikin. Her di berdewamiya guhertina demografiya herêmê de çekdarekî mala ku destê xwe danîbû ser li navenda bajêr nêzîkî navenda rewşenbîriyê bi buhayê 1000 dolarê Amerîkî firot erebekî Idlibê piştre ji bo ciheke nediyar reviya. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê tekez kiriye ku di 21 Sibatê de heft malbatên Ereb ji Idlibê li gundê Til Silûr ê ser navçeya Cindirêsê ve hatin bicîkirin. Ew jî piştî gefdana malbatên Kurd ji pêşwaziya wan malbatên Ereb. Lê ya balkêş ew bû ku kel û pelên ku hatine dizîn di destpêka operasyona Tirkiyeyê de bi wan re hebûn. Bi xwe re anîbûn wê gundî. Serbarê wê yekê jî hin Ereban kon ji xwe re di nava zeviyan de vedigirin û pezên ku berê dizîne ber didin wan deran. Li taxa Eşrefiyê jî nakokî di navbera çekdarên Cebhel Şemiyê û Ebû Ehmed El Kebso ji aliyekî û hin çekdarên Ğoteya Rojhilat derketin ji ber ku malên ku desteser kirine her yek dixwaze ji xwe re û kesûkarên xwe re tê de bicî bike. Heman rêxistinê nîşan bi wê yekê daye ku çekdarên Feyleq El Şam û Mecid avahiyê ne amade amade dikin da ku derbideran bi kirê bi buhayê 75 ta 100 dolarên Amerîkî tê de bicîh bikin. Ji derên agahdar ji aliyê xwe ve tekez dikin ku ew yek bûye diyarde û roj bi roj Efrîn ji kurdayetiya xwe dikeve û rêjeya Kurdan tê de kêm û lawaz dibe û ya Ereban tê de zêde dibe. Rêveberiya Herêma Furatê ya ser bi PYD ve biryareke nû derxist. Rêveberiya Xweser ya Herêma Furatê ya PYD biryarek derxist û kopiyek ji wê biryarê gihiştiye destê erkê û li gorî wê biryarê her aheng û boneyek li seranserê Herêma Furatê bê lidarxistin divê pêşwexte molet ji Rêveberiya Rewşenbîrî ya Herêma Feratê were wergirtin, her kesê pabendiyê bi vê biryarê ve neke wê rastî sizayê were. Ji bo gotûbêjiyeke bêhtir û ronayîxistineke bêhtir li ser rewşa ku niha navbera ENKS û PYD de heye ji ber xwe dime cem birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Beşar dembaş beriya demekê bi germî behsa nêzîkbûnê dihate kirin vekirina ofîsan ji aliyê ENKS ve Ew biryar hate standin û bi gavekan bêjin nerênî îcabî erênî hate pesinkirin. Di dema niha de eva bo du roje gefan dest pê kiriye navbera PYD û ENKS de PYD gefê dike û ENKS dibêje em gefê red dikin. Rewş gihiştiye çi qûnaxekê ango çi tiştên nû çêbûne heta ku bi vî awayî daxuyaniyan li dijî hev belav dikin. Dem baş gelek spas ji we re. Deng vedigere ha wek am. A deng vedigere de deng Belê vedigere. Asayî mamoste Beşar Kerem ket berdewam ba. Baweriya me de ji hêla me de wek Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriye em helwesta me wek berê tu guhertin li cem me tune. Tişta heyî ewan vê pêla vê taliyê ewan car dî ew belavak derxistin beyanak derxistin ew karê gikirin rastî pê tewetur çêkirin bêtir pê nexweşkirin yanî heger em nikaribin ji alî wan de bi ji alî me de bi heger em nikarin bigên yek helwestê em nikarin bigên yekrêziyê. Di mesela xwe de hema bi kêmanî bera ew tewettur û ew ewamilêk tedî ge ge muhaterata bera ew çênebin. Yanî ew baweriya me hêviya me ye. Lê bi nisbetî me tu guhertin tune. Tiştê heyî li cem wan e. Ew berê yanî ez karim bêjim ew dawa wan, ew vexwenda wan ji mesela ew mubaderê wan wek tesmiye dikin. Ez dibêjim xuya dikin ne li ne bi cî gelekî ji bona meseleyê istihlaka îlamiyê. Eva vê taliyê çima wefdê me yê serokatiya encûmenê çima wezîrê xariciya Tirkî rûniştiyê ev qerebalixiya vê taliyê tev dikirin. Weko karê diplomasî heger jê fêm nakin ew heya tiştek e. Heger jê fêm dikin û dibêjin dêmek hiceta digerin. Yanî ew çûnib mîtê tirkar berî me rûniştine. Ew çûnib tirkar û anha jî tirk ba wan ke, anha tirk ba wan bê werin em rûnên wê anha rûnên. Yanî wefdekî me resmî bi dawe ji Wizareta Xariciya Tirkî çûyî rûniştî ev ho berev qerebalixî çêkirine. Niha yanî niha ba ba Mezlûm Ebdê kin berêz Mezlûm îhtîrama me jêr niha bişîn dû Mezlûm Ebdê bê ka were Wezîrê Xariciya Tirkî dixwazim te rûnê wê nerê ez bawer im yê wê nesekinê wê herê yanî û berî niha jî muhawele bûyî Emêrkana xeynî Emêrkana muhawele kirine gi wan têkiliya bi hev re bikin rûniştina bi hev re bikin tişta bi hev re bikin û anha jî Anha jî heger ji wan re derkev wê rûniştinê bikin û anha jî Tirk bişînin dû wan wê rûniştinê bikin. Lê çima a me şiklekî fermî, şiklekî dawe der hatine xwestin çûyî rûniştinê û li ser çi rûniştinê? Ma çûne ji wan re gotine em ê xizmeta we bikin, çûne gotine em ê texelî ji qediya xwe bikin, gotine em ê nizam çi bikin. Gotine welle ev meselê me kirî me û îtîlafê ev lîcan Yanê me çê kirine ji bona meselê penaberê serê Kehaniyê Girê Spî û berî wan jî Efrîn û bera xelk vegerin ser mal û milkê xwe û bera ev mesela teğyîra demografî bisekin. Heger ew ne bi vê re ne, ew naxwazin xelk vegerin ser mal û milkê xwe, ew dixwazin teğyîra demografî çê bibe, ew dixwazin ku ev herêm întihakat tim tê de hebin, Heger ew vê dixwazin ew tişkî din e. Lê heger em bixwazin va tişta hilînin, ji xwe em ê Tirka jî bibînin, em ê Îtîlafê jî bibînin, em ê Emêrkana jî bibînin, em ê Îngilîza jî bibînin, em ê Rûsa jî bibînin. Çi kesê gi destê wî tê de heye û tiliya wî tê de heye û karibe tiştekî bike em ê em ê hol bidin gi em em wan bibînin. Yanî ev dîtin, ev lîqaa hanê navêna Serokatiya Encûmena me û di navbêna Wezîrê Xariciya Tirkî de dîtinek diplomasî ye, dîtinek dûr ji xeynî vê Tirk ê me ji ewil dijî, ê me em nabînin, bi wî rengê ku ew dikin weke eno şoreşa me yî Sûrî dijî dewleta Tirkî yê ê me em ne wa dibînin. Ne dijî rejêma Tirkî ne rast e, Tirk dewletek kev de ji kev de dijminaya me dike, ji kev de nizam çi dike, lê ana ne ew karê me ê wan dixwazin ev mesailê me tev dib Tirka û Tirka û Tirka ev dike zerî'ek, dike hicetek, dike tiştek. Bera wek xelkê, wek edetê di bala wan de em karekî muşterek bikin. Ji xeynî vê Ma ne heger heger xwediyê mubadera xwe ne, ma ne gerek li benda me bisekiniyana, bigotana ka hûn çi dibêjin, em herin Şamê, em nerin Şamê, em herin Himêmîm, em nerin, ma ne ev heye tiştekî biryarek mesîrî, ma ne gerek raya me jî tê hev heger me bikin şirîkê xwe. Lê ji ewil de dibêjin bi encûmenê û bê encûmenê yekrêzî û yekhelwest çêdibe û heta dibêjin zêdetirî vê ya jî derin. Yanî divê em ê em ê kar bikin bêyî wan û em nabînin ku ew ag ew tade li wan hatiyê xelk li me dinerin ne Tirk bi tenê Amerîkan jî û Rûs jî û alem tev dê li encûnimê em encûmenê rola wê bandora wê di meseleya siyasî de ji bo mafê Kurd ji bo va mesela xelk îhtîram dike rêzê jêr digire ji ber vê yekê cihê hesasiyetê li cem wan ne tiştekî din yanî ev tewetura han tu û em anha jî dibêjin bere kak Mezlûm Ebdê cardî bi rola xwe ravê nehêle ev mesela han ev daîra wê fire bibe heger ki cedî ne dixwazin em bi hev re kar bikin. Baş e birêz Beşar, dubare veger ji bo arastekirina tohmetan û gefxwarinê ji aliyê PYD ve çi şirove jê re tê kirin, em karin bêjin ew her çend bêhtir e şirovekaran digot pêngav nehatine avêtin ji bo nêzîkbûnê û yekrêziyê, em bêjin vegerhan berî ku gotûbêjî çêbin ji bo nêzîkbûnê. Vegerha çi qonaxê bi va gefxwarinê ye? Çi qonax wê dest pê bike? Çi çaverêya nêzîkbûna we dike ya we ENKS û PYD? Keko ême li cem e ez car dî dubare dibêjim cem e tun tiştî nuh tune. Li cem e tu helwest û mewqif û guhertin di meseleyê de tune. Wan ew mubadere kiriye me jî gotî ehle û sehle me jî tecawûb pêr kiriye. Me jî gotî e em amade ne ji guftûgoyê re em amade ne ji danûstendinê re em amade ne. Me ev gotî ji wan re me ev bersiv dayê û hîn jî em li ser wê ne. Lê her çima tiştê xwe nabêjin? Çima tiştê xwe ne ma, ma ew û rejêma Sûrî di nav hevdu de ne şev û ro. Çima ti gavekê bê wê navêjin wê ya nayê ber çavê wan û ne carkê me me kiriye me exez li ser wan. Çima ê me îtîlaf bi hukmê gel Tirkiyeyê û der em ê em ê Tirka jî bibînin û em ê xeynî Tirka jî bibînin bi hukmê em li em li Stenbolê ne û em li Enqera ne bi hukmê îtîlafa me li wir bi hukmê muarede li wir bi hukmê Amerîkan û evê ê musaneda muaredê dikin li wê derê ne. Ji ber vê yekê dibêjim bera ne ew li hicetkê digerin. Ew li hicetkê digerin re'sen derxistin gotin ev xiyanet bû re'sen derxistin gotin ev ya Mewlûd Çawîş Oxlo şandî du wan ji bona vê mesela me nesif bike a a yek helwestiyeke rêziyê nesif bike. Ma te dikur yek helwest û yek rêzî çêkir yek nesif bike. Birêz Beşar, ew çi mantiqa di siyasetê de dema ku ew li gel berpirsyarên rejêma Esed, berpirsyarên ewlehî bicivin û daxwaz dikin li gel berpirsyarên Tirkî jî danûstandan bikin û gel wan gotûbêj bikin û hewl de Amerîka navbênkariyê jî bike Mijwara asayî ye û ew kar û xebata siyasî dikin. Enekese jê re gunuh û heram e ku nêzîkî va tişta bibê. A keko. Yanî keko ana muhawele dikin di riya Minasa Qahîre re herin îtîlafê herin herin muaredê. Di riya îtîlaf di riya Minasa Qahîre re. Anha muhawele dikin ku mezlûm di riya Tirka re razîkirinek bi çi rengî bi bigihînin lijna destûrî bigihînin va. Muhawelatê wan şev û roj bi çi ji bo Tirka Çi bi rejême Sûrî re, çi dixwazin herin tê meseleyê muaredê, va mesela tevdî dixwazin ew ji xwe re, lê wextêk em karekî wa dikin divê cihê hesasiyetê li cem wan xerîb e bi rastî yanî wek te kerem kir niha ew derin cem em nê Sûrî pê rûdinê ême em çûnin cem wezîrê xariciyê a me heram û xiyanet û awan awan weteniyet. Xerîb e ev tişta bi rastî. Baş e birêz bes Beşar pirsa sereke di vir de. Aliyek we tometbar dike bi xiyanetê aliyek li hêviya we û hincetekê ku anê kesên bêjin her çende asayî ye ku bi şaşîtî û bi xiyanet tometbar dike li hêviya we û bihanekê ku li ser we bigire biqe tohmeta arasteyê we dike dibêje bê enekese yekrêzî wê çê be û ew ê di prosa xwe de berdewam bin ji ber çi enekese jê nêzîk dibên bêjin. Ez carî dibêjim li te em amade ne tu texyîr çe me tune an hej niha de dest bi mesela mesela bikim ana bêjin ji bo mezlûm bera tedarik bikim vê meselê nehêle ev mesele fire bibe yanî wextê ewan ev tişta ye ku hevalê me mecbûr bûn Heta wela nerîna hinek hevalê me eno em tu beyana dernexin, tu tewdîha û tu tiştekî dernexin. Lê tariya tariyê ino wextê bû bi şiklekî resmî beyan derket a wan, ji alî wan em mecbûr bûn em beyanê derxin tewdîh ji vî xelkî ji vî miletî re. Çima çi dikirin? Yanî yanî telîma milet didê me, yanî digotin îca bina bina milet ji wer zanî, îca milet ji wer nahêlî, îca milet wê nize muhaseba we bike, wek hano me curmek mezin kiriye û îca milet wê me têxe mehkema tarîxê. Kê me evanan evana ji xwe re ji xwe re lîska dikin, ji xwe re û yan jî ne ji serê wan tiştê wan, cem xelkê yê ne bi ne bi himdê xwe ne ev kesana ne siyasetê dikin. Aliyekî weke tu bi nav dike, tu pesn dike PYD. Ji ber çi ane kesê pê re nêzîkbûn bide, pêngavan bavêjê, ofîs vekirin, Dosyeya girtiyan bû, çarenivîsa wan nehate xuyakirin bi eşkere enekesa ew derbas kir, gomê ringekî diyê çareseriyê jê re bînin. Bê ku PYD çi tiştekî ji bo wê baweriyê bidê xuyakirin enekesa hûn çûne pêş we gomê dest nêzîkbûnê bikin. Yanî ya herî girîng heta niha çarenivîsa girtiyan e. Mane hingî yanî me ev xwe tişkî ji te yanî vekirina ofîsa ew hey mesleha me yê û berî wê jî yanî tevî ew nakokî jî di nav me de hebûn berî girtina wan jî em dihisiyan carê wê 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 me astengiya ji me re çêkin lê tevî wê jî me tehemul dikir. Vekirina ofîsa mesleha me jî ji bo ne em karê xwe bikin. Tevî wê jî me gelekî em sekinî û me me ne rasen jî vekirin. Yanî alem bi ser me diye. Ji Amerîkanan re gotin, ji Rûsan re gotin, berî wê ji Fransîyan re gotin, wextê mubadera Fransî. Me va me gotî û çima me katibê xwe venakin, va me gotî û çima me katibê xwe venakin, ille bera me kat ne carek, ne du, ne sê, yanî ji dostê me re bêtir dixûtatê dostê me li me dihatin em ofîsa vekin û mesela mesela girtiya jî me xist a pêşî ew jî cewabek dan me bi rastî ne ew cewaba hanî a tedî gi teweturê kêm bike a ew cewaba gi tedî erdiyê xweş bike ew cewaba gi tedî fêdê li me wan bike nebûyî rengî û bêtir Weda nexweş kirin yanî bi wê cewaba han. Di nav me û xwe digotibana ne ji xîlal beyanekê ne ji xîlal diyarkirina bi wî rengê ki kirin di nav me û xwe digotiban belkî hinkî fêdetir bû. Tevî wê jî bi nisbetî ofîsa em tecawibê ne bi wan dikin em tecawibê bi rexbeta miletê xwe jî dikin. Miletê me jî vê vê daxwaza wan ino em nêzîkî hev dostê me jî daxwaza wan em nêzîkî hev bibin. Lê tevî wê jî Em cardî dibên em sadiq in di meselê xwe de û em musteid in û em hîwar bikin, em dîtin der lê bi şertê ew erdiya munasibî em dibêjin ew erdî tewfîr bi. Her em gavekê vî rengî bavêjin û em şixulekî bikin û ew jî em ê sibe re îctîmaetê îtîlafê û em ê sibe re îctîmaetê muaredê ew mumkin e Cinêv çêbibe em her mumkin lijna destûrî vegere. Her em gavekê ji vî rengî bavêjin ew bikin mişkîlak ji me re ji xwe ji xwe nare serî ji xwe wek xwe bimîne. Û çima ê me heyanî ana me yek ser wan negotî, yek tenê jî me ser wan ji tevî em ew zanin jî heger em bêjin em ka ew yekê bê em karin daha bibêjin. Lê tevî wê jî me iltîzam kiriye me negot. Birêz Beşar te behsa mubadera ango însiyatîva Mezlûm Ebdê kir. Ew însiyatîv ne dirêj pêder bû ji însiyatîva Ferensî re ya Mezlûm Ebdê ku bi navê xwe kir? Na, a Fransî gihe giha asta mana ez ez û ew yek jêr digot qehreman em her du munesiq bûn ji vê meselê re. Me danûstendin bi hev re dikir bi riya Fransiya re giha hedê wextê ku lîsta girtiya biqedivîne me 12 nav qedimandin min da Fransiya Fransiya ji rasten dawî got 15 roja hûn ê cewabê bînin berseva wan bînin 15 çû û 20 çû û meh çû bersiv nedan. Wextê bersiv nedan yanî mana wê bersiv tune li cem wan. Li wir Fransiya ne a mezlûm tiştekî dir a mezlûm ku werin tecawuza gişiye vê bikin û ema em karibin îro em karin bigihên ev ew a baş e. A mezlûm ne imtîdadê ji a Fransiya rê û Amerîkana jî xwest ku em nêzîkî hev bibin û Rûsa jî xwest lakin ez zanim doza Rûsa em nêzîkî hev bibin em ber herin cem rijêmê û herin Himêmî û doza Amerîkana em nêzîkî hev bibin û em herin em herin Cinêfê em herin em herin lijna destûrî em herin hey'a tefawudê yanî yanî her du doz yek bû bes hedef ne yek bûn hedef muxtelif bûn. Baş e birêz Beşar weke niha PYD dema ku bi xiyanetê tometbar dike û gi miletê Kurd wê tolvedanê ji ENKS weke ji ber ku Mewlûd Çavîşoglû re wezîrê derveyê Tirkiya lê rûniştiye gelo PYD di vir de wê vegire siyaseta xwe ya berê ku çekdarên xwe li dijî ENKS bi kar bîne girtin revandin dîsa dest pê bike? Ez bawer nakim. Ez ez bawer nakim karibin vî tiştî bikin. Nek dilê wan nabişê. Doz û daxwaza wan ev e. Bes ew nema karin, nema karin vê yekê bikin. Ez wer bawer im ew nema karin. Û deqa ki karibin jî wê bikin baweriya min e. Maza li vî rengî ne. Paşa te digot nava gotinê xwe de dema ku Mezlûm Ebdê bi we re rûnişt te got ku daxwaz ji we kiriye ku doseya girtiyan derbas bikin diyarkirina çarenivîsa wan ku te di înîsiyatîva Ferensî de te te radestî wan kir ya Mezlûm Ebdê te got gotiye wê ji bîr bikin. Gelo çi çarenivîsa Ne got ji bîr bikin. Belê got derbas bikin. Mezlûm Mezlûm Ebdê bi rastî Mezlûm Ebdê bêtirî bêtirî ey wexta din bi wudûh iştexilî û zelal bûn tiştê wî gelkî zelal bûn ê Mezlûm Ebdê. Mezlûm Ebdê ne got tê ji derbas ne got ji got em bi hêvî ne hûn vê meselê nekin kelemek ji bo karê me yanî cewab çi bê em bi hêvî ne hûn karibin vê qonaxê de vê meselê gelkî ser nejdînin cewab bersiv çi bê A a qezba wî pê a PYD'ê. Bersiva PYD'ê çi bit? Vê mesela girtiya dê vê ya nekin astengî ji me re û nekin muşkile û nekin erqele di riya hîwarê. Camêro bi reca û bi û bi hêvî digot ne ki inu derbas bikin û yela di ser re herin. Na. Baş e, baş e birêz Beşar. Bersiva we ji bo kesûkarê wan kesên girtî ku ser bi ENKS ve ne hemû jî partiyê wan. Bersiva we ji wan re çi ye? Eger hûn bersiva PYD'ê derbas bikin nekine kelem. Bersiva we ji kesûkarê wan re çi ye? Weke ENKS. Bersiva me wek me istintac kiriye tiştekî silbî hat gotin ji me re. Lê bi xelkê wan re em mecbûr bibêjin wela ne zelal cewab ji me re hatî. Cewab ne zelal e. Cewab zelaltir, bersiv zelaltir ji me re lazim e. Bersiv ne zelal e û em ê bi dû din heta ev bersiv xweşik zelal bibe. Yanî ana mesela ev bersiv dan em tenê em ser vegerin û em bisekinin ji ber wan got ku hîn jî ew ê ew ê ew ê lêkolîn çêbibe û hîn jî ew ê tişt wan bi xwe got got lêkolîn. Ez ji ber vê yekê ez dibêjim em ê berdewam bin dû vê meseleyê nek em ê li wî hedî bisekînin û em ê jê vegerin. Na. Baş e, dawîn pirsyar e birêz Beşar. Dawîn pirsyar. Baş. Ev tometên ku hatine kirin, ev qonaxa niha ku te bi me behs kir pişt va ev çend rojên bihûrî wekû derencam jê re çil pêşiya we ya aliyên kurdî ENKS û PYD nêzîk bûn tiştek wê çêbê yan jî hûn ê vegerine her kes ku deberiya çend salekê ku bi tenê şerê hev bikin, tometan arasteyê hev bikin û li ber hev û bihaneyan bin. Wela ême em danakevin wê asta ew mistewa eno em muhaterata bikin û em li tişta li hev vegerîn. Em berê jî daneketin û îro jî danakevin. Neke hicetê me tune û neke gotinê me tune û neke em nikar biaxivin na em vêya em nabînin xizmeta mesela me. Li ser wan disekine. Wextêk ew xwediyê doza xwe ne, wextêk xwediyê mubaderê xwe ne, wan mubadere kirî, wextêk ew dixwazin heta ji me bê em ê ême wek mewqifê encûmenê heger em nikaribin yekhelwestiyê, yekrêziyê pêk bînin elel eqel em nehêlin ewamilê tewetturê, ewamilê ê muhaterata em nehêlin ewana peyda bin. Ême em ê debit bikin, em ê bimînin wek wek hûn me nas dikin, em em karekî siyasî dikin, em nehatin ne wextê muhaterata û va mesaelan e, ne wextê texwînê yî. Heger em hevdu texwîn bikin gerek me sê îtîfaqiyê berê bi hevdu re nekiran. Ew heger wextê me texwîn bikin gerek berê sê îtîfaqî me re nekiran. Wextê berê sê îtîfaqî kirine yanî ne me wan texwîn gerek bikin ne ew me bikin û îro jî em ana wan texwîn nakin. Ew çi xwendî divê vê warî jî bibezin zêde axaftinê bikin, gotina bikin, nizanim çi bikin. Wek te kerem kiriye îtîhamata ji ber çêkin jî ême em li wan venagerîn bi wî rengêk ew dikin yanî. Gelek spas ji bo birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Tu li gel min bûyî gelek spas. Ez niha ji berê xwe bidime cem me nûçegihanê Arkê Ehmed Sofî. Li gel min Ehmed dembaş. Em bêjin herêma Feratê biryareke der kiriye dibêje her ahengek û boneyek were lidarxistin pêwîst e ruxset were wergirtin ji Rêveberiya Rewşenbîrî ya ser bi PYD ve. Ev biryara PYD çi core çalakiyan li xwe digire gelo çalakiyên ofîsên Encûmena Niştimanî ya Kurd û PDKS û partiyên ser bi ENKS ve li xwe digire yan ne? Ehmed, eger te dengê min dibihîzê? Ehmed, eger te dengê me dibihîzê? Biryara dawî ya PYD bi li herêma em bêjin Feratê dibêje her ahengek û boneyek were lidarxistin pêwîst e ruxset were wergirtin, molet were girtin pêşwext. Ew biryar çi cora çalakiyan li xwe digire, çalakiyên HNKS û ofîsên bi partiyên bi ser ve li xwe digire yan ne? Kerem ka Ahmed. Destpêk dem baş destpêkê. Bi rastî ev pirsa henê gerek yê ku ev biryara he derxistî Rêveberiya Çandê li herêma Firatê ew pirs ji bo werê kirin ew şerove ka gelo mebesta Çi ye ji vê biryara henê ku çi çalakiyên demê pêş de dewlet û destûrdan jê re hebin. Lê em karin bêjin dema ku em li vê biryarê dixwînin muhleta ahinga û helkefta û hemû rengê çalakiyên diyên hunerî tê de çalakiyê li pêşiya encûmenê yan pêşiya gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de Ne çal ne aheng in û ne hel hunerî ne li pêşa me. Heger em li bîranîna Berzaniyê Nemir yekê Adarê de ev ev ahengekî her netewî ye û her ahengekî. Niştîmanî ye. Yanî niştîmanî ye li her çarçê Kurdistanê ev bîranîn tê kirin. Her wiha netewî ye Îranê jî ev aheng tê kirin, Libnanê tê kirin, Ewropa tê kirin, Amerîka tê kirin, Rûsya tê kirin ev bîranîna henê. Her wiha Newroz ahengekî netewî ye bi gelê Kurd teva ve girêdayî ye. Nizanim rastî ev biryara derketî Heger dîsa em li siyaseta bigirûvekêşê vegerin, ev keyfa dilê miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de di va çend rojên borî de bi vekirina ofîsên Encumena Niştîmaniya Kurdî hinek rehetî li taxa Kurdî peyda bû. Heger em dîsa li wê siyaseta ku her tişt divê bi destûrdan bê û bi muhlet bê û bi ruxset bê, ev keyfa henê yê ev pizota wê yê yê bitefê yanî bi rastî. Nizanim çi rengî çi manê ev tê kirin jî bi rastî. Başe. Li cem xwediyê ku ev biryar derxistî. Başe di nava xelkê de Ehmed çi hate belavkirin wekû comment li ser vê biryarê? Di nava xelkê de çi dengvedan hebû? Bi rastî di nav xelkê de dema ku ev biryar gelek pirs têne kirin ji Ji kesê ku di ragihandinê de kar dike yan kesê bi siyasetê ve mijûl dibe dîsa ew zengilê metirsînê lê dixe li cem miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de gelo dîsa yanî ew siyaseta salên çend salên borî derbas be Bi rastî xelk ji vê biryara henê nerazî bûn. Ev biryara henê divê peywist e were zelalkirin ka mebest ji vê biryarê çi ye. Heger tenê li daxistina şahîkî bê dawetî bê, berê jî ew rexset xwedî şahiya û daweta ew rexset dixwestin. Yan heger muhlet ji Newrozê bibe Newroza ku zêde dîrokî ye û zêdetir ji 2700 sal miletê Kurd dike destûr ji kesî nexwestiye heta ku va ahengê hene bike yanî. Gelek spas. Rastî milet dîsa ew metirsîn cem peyda dibe. Gelek spas ji bo nûçegihanê Erkê Ehmed Sofî ku tu li gel min bûyî. Gelek spas. Grûpên çekdar jimareyê gundên ser bi Kobanê û Girê Spî ve topbaran kirin. Hin jê derine xwecihî ji gundewarê bajarê Kobanê ji erkê re ragihandin ku ji şeva borî ve grûpên çekdar çend gundên wê deverê ku Kor Hisên, Rûsvan, Xirave, Bîrzinar, Leqleq, Xezalî, Mebûce û Sayloa Girê Spî ku dikevine navbera Kobanê û Girê Spî de topbaran kirin. Ajansên ser bi rejêma Esed ve ragihandin ku hêzên Tirkiye grûpekî çekdar li bajarê Serê Kaniyê bi tevayî desteser kirine û jî ji ber çekdarên niha li Serê Kaniyê dimînin ji nava rêzên grûpên çekdar direvin. Ajansên ser bi rejêma Esed ve dibêjin ku nakokî ketina navbera çekdarên opozisyona Sûriyê û Tirkiye de û grûpên çekdar razî nebin şer li Idlibê bikin. Ajansên ser bi rejêma Esed ve ragihandin ku hêzên Tirkiye grûpekî çekdar li bajarê Serêkaniyê bi tevaya endamên wî desteser kiriye. Ew jî ji ber çekdarên niha li Serêkaniyê dimînin ji nava rêzên grûpên çekdar direvin. Weke ajansên ser bi rejêma Esed ve dibêjin grûpên çekdar yên fermanê ji Enqera werdigirin, naxwazin beşdariyê di şerê Idlibê de bikin û rojane endamên grûpên çekdar diravin û hewl didin xwe bigihîne Tirkiye û piştre berev welatên Ewropa ve biçin. Herwiha ajansên ragihandinên rejêma Esed dibêjin ku Tirkiye di dema niha de dergehên sînorî û sînorên xwe li pêşiya çekdarên grûpên çekdar bi tundî çavdêrî dike da ku rêgiriyê li reva çekdaran bike. Ji dema ku şer û pevçûnan navbera Tirkiye û grûpên bi ser ve ji aliyekî ve û rejêma Esed bi piştevaniya Rûsya dest pê kiriye. Berdewam hevkêşa siyasî ya bajarê Idlibê tê guhartin û Tirkiye tekeziyê li ser bicîkirina tevaya xalên rêkeftina Sûçî derbarê Idlibê dike û Rûsya daxwazê ji Tirkiye dike ku pabendiyê bi Sûçî ve bike. Her wiha Rûsya berdewam lêdwanên Tirkiye derbarê encamdana operasyoneke leşkerî ya bejayî û asmanî li dijî çekdarên rejêma Esed red dike. Ji aliyê xwe ve Amerîka piştevaniya xwe ji bo Tirkiye derbarê rewşa Idlibê jî tekez dike. Di encama şer û pevçûnan de bi hezaran sivîl ji bajarê Idlibê der bi der bûne û bi hezaran bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê berê bi dawîhatinê dubare ser nûçe. Enekese di daxuyaniyekê de bersiva gefên PYD dide û dibêje ew zimanê gefxwarinê red dikin. Heta weke niha Enekese û partiyên bi ser ve heft bareguh û ofîs li Rojavayê Kurdistanê vekirine. Proseya guhertina demografî li Efrînê berdewam e û heta weke niha 300,000 Ereb li Efrînê bi cî bûne. Nakokî ketina navbera Tirkiye û grûpên çekdar de û grûpên çekdar red dikin şer li Idlibê bikin. Her şad bin.